Derbarê vê bûyerê û herwiha birîndaran pêwîstiyên pizîşkî Birêz Mehcûb Heso berpirsê Ofîsa Heyva Sor li Hesekê li gel me ye. Kek Mehcûb dema baş be hevkarê me ew ên ku were axivîne gotin li nav ambulansekê de in hin berev kî ve diçin ewa wisa ne? Belê bi xêr bibe ser çaw. Xwedê men li nav bajarê Hesekê me. Yanî naşine derveyî bajarê Hesekê bo. Duwayî duwayî ditwanin hinek zinyarî bidin îsta natwanin hinekî zinyarî bidin. Kek Mehcûb duhî ew karwanek rastî ew ê êrişa grûbên çekdar hatibû. Çarenivîsa wê ambulansê diyar bûye yan na? Ez karim hinekî qise yanî hinekî axaftin ji bo bûyerê ku giştî çêbûne da ku Gelê me, miletê me hemû kes zanibe yanî em ê wekî heyva sorî Kurd erkê me û rolê me xelaskirina hemû kesî ji ber em li ser zagonên em bêjin hatine avakirin karibin xizmeta mirovahiyê û insaniyetê bikin. Lê mexabin ev ev êrîşê ku li ser bajaran hatin kirin bajarê Reqayê û hemû deverên ku şer û Êrîş lê derketin em jî wek heyva sor li hemû devera bela bûn da ku em karibin van sivîlana û çi kesekî ku berê xwe bide heyva sorî Kurd karibê wî xelas kin. Em jî wekî grûbê xwe yî normal li bajarê Reqayê bûn, koçber hebûn, koçberê xelkê me yî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê hatibûn heya Tebqayê û Reqayê yanî qederekî pir mezin ji miletê me hatibûn wan derane û miletê dîtir jî Me jî wek heyva sor dît erkeke ser milê me hemû îmkan û derfetên destê me de da ku em karibin xizmeta gelê xwe li wê de bikin em layiqî keda wan gelê ku li wê de zor û zehmetî kişandin. Em di bajarê Reqayê ew ew şer û pêvçûnên derketin di nava hêzên leşgerî derketin ew şer ew ew şer jî alozîkî pir mezin anî holê û miletê me yî got li kampên li Reqayê û li Tebqayê bi taybet gelê me yî Efrîn, gelê me yî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û Şehba yanî carekî din aware bû, carekî din koçber bû, birîndarên sivîl Baş e. yanî bê Kek Mehcûb, êrîş weke heyva sor ez ê hinek pirsyarana we bikim. Duhî we li Qamişloyê daxwaza xwînê kiribû. Çiqasî pêwîstiya we bi xwînê heye ji hemû grûban? Yanî yanî banga me banga me ji bo hemî gelê me, hemî navendên tenduristî li Hesekê, li Qamişlo, li hemî bakur û em bêjin li Rojavayê Kurdistanê li ku dibe em banga gelê xwe dikin herin xwînê bidin nexweşxanê me, çi nexweşxane hebin heval miletê me karibin xwînê bidin ew ê baş be. Baş e. Tenê ew birîndarên ku we anîne, we derman kirine weke heyva sor, hejmara wê, hejmara wan birîndaran çiqas bûne kek Mehcûb? Mamoste hêja min dixwest bûyer hinekî di zelal bikim. Em demê ji Reqa derketin. Şer nêzî Reqa bû. Birîndar li cem me pir bûn. Me xebatekî din dirê nexweşxanê û dera dikir. Rabû karwanekî me qederekî 25 erebe ê me Ji xeyrî karwanê sivîl jî hîn derdiketin bi rê diketin. Du roj û du şeva ew gelê mey go koçber bûne li ser riya Hesekê û Reqayê di wê zor û zehmetiyê û sermayê û seqayê em jî birîndar bi me re bûn pêwîst bû em wan birîndarana ji Reqayê bigihînin Hesekê. Birîndarê sivîl hebûn, zarok hebûn, her kes hebûn di nav wî karwanî de. Dema go me Reqa derbas kir em gihan deverekê jêr dibêjin devera Keramê. Em heft cara êrîş li ser me hatî kirin, heft cara heya ew karwanê me gihayî Hesekê, heyş saeta ew karwan di rê de mayî nikarîbû bigiha Hesekê, me pir zor û zehmetî dîtin, pir erebê me hatin hedefgirtin, hinek sivîlê ku bi me re bûn, xelkê ku bi me re bûn şehîd ketin, hinek birîndarê ku bi me re bûn şehîd ketin. Ew karwan ji Reqayê heya Hesekê heft cara rastî êrîşê hat, bi taybet li devera Sebahilxêr êrîşekî pir zor û tund li ser me hat kirin. Di encamê de heya niha jî çarenûsa endamekî me yê Heyva Sor jî heya niha ne diyar e. Erebê mey ku erebên îsafê pir hatin hedef girtin, raşî rastî êrîşên zindî hatin, rast û rast li erebê mey îsafê xistin. Wekî dîs jî min diyar kir gelek kesê ku bi me re birîndar jiyana xwe ji dest datin û tevlî wê jî endamekî Heyva Sor jiyana xwe ji dest da. Bûyerê dinê jî ez bixwazim bêşim dema ku em li ser riya Hesekê û Reqayê dihatin gelek miletê me ku koçber bibûn ê ê li ser riya mabûn rastî êrîşa hatin kirin hinek me girtin hinek jî me nikarîbû me nedîtin şev bû baran bû zor û zehmetî pir bûn gelek milet jî heya niha jî bi rê ditê lê Gelek tiştê zor û zehmet li serê vî miletê sivîl ê ku ji Reqa heya Hesekê dihatin. Belê. Kek Mecûb, ew ambulansa ku duh li Kemînê de qut bûye, rewşa wê ambulansê hîç xeberek pê heye? Ew kes birîndarên ku tê de ne hîç çarenivîsa wan diyar e yan na? Yanî têkilî li ger wan qut bûye heya niha çarenûsa wan ne diyar. Baş e. Min pirsiyarek berî niha we kir, ya rast min bersiv wernegirt. Heta niha çiqa birîndar weke heyva sor we haniye bo dermankirinê? Yanî qederekî qederekî baş heye, qederekî baş heye, hejmarekî wilo zêde diyar. Rastî hîna jî em di wê hêrîşê de ne. Yanî ez bêjim hejmarekî mezin ez nikarim wilo hejmarê diyar bikim. Ji ber hejmar kêlî û deqe û saet tên guhertin. Di nava bajarê Hesekê û Reqayê yanî ew riya ku derik kêlî kêlî yanî êrîş li ser li ser milet dibe, li ser sivîla dibe. Yanî ji bo wilo jî hejmar hey yanî hejmarekî Yanî mezin hey. nexweşxanên parêzgeha Hesekê hemû tijî bûbûn û her wiha îmkanatên li nexweşxanan beşa birîndaran dike? Rastî yanî desteya tenduristî beşên ku heye nexweşxanên heye qederekî baş sivîl lê hene û rastî zor û zehmetî jî hene. Ji ber îmkan û derfetên me jî hinekî zehmet in. Belê. Hîç peyamekê we, daxwaziyeke we weke heyva sor ji bo îmkanatên pizîşkî, pêwîstiyên pizîşkî li Herêma Kurdistanê heye? Yanî berî berî xwestekên tenduristî ez bang li hemû kesî dikim. Ba banga me ji bo hikûmeta me yê Herêma Kurdistanê, ji bo hemî kesî, ji bo desta xêrxwaziya Berzanî, ji bo gelê me yê ku koçber bûye, 5 car, 6 car ev ev milet rastî koçberiyê tê. Berî ku em îlac û derman pêwîst her tişt ji bo van koçberana Ev koçber zor û zehmetiyê pir dibînin. Zehmetiya wan ji zehmetiya birîndara jî zehmetir e. Banga me destek ji bo van koçberana bên girtin. Koçber ji Hesekê heya Dêrikê bela bûne. Zor û zehmetiyê wan pir zehmet in. Hemû tişt ji bo wan pêwîst in. Ji Hesekê heta Dêrikê baş e kek Mehçûb aniha cih heye ku vê demsala zivistanê de ew koçberana her bi demkî jî be werne bicihkirin? Niha gelek dîmen hene dawiyê derfet çêbibe gelek hene li hîn di nava erebê xwe de ne îro çar roj pênc roj di nava ereba de ne li ser rêkê dimeşin Hîna di nava ereba de ne negihane ciyê xwe jî û hinek kes jî Meclisa Efrîn, rêveberiyên bajarê Hesekê û Qamişlo û deverê dîtir jî hemû hewldanê xwe dikin da ku karibin wan têxin dibistana yan rêkin ciyê dîtir lê zor û zehmetî pir in heya niha jî hîna hemû kes negihane ciyê xwe yanî meclisên heyê meclisên bajarên heyê hemû hewldanê xwe dikin eynê wextê jî em ji dil gelê Gelê Rojavayê Kurdistanê spas dikin deriyê xwe vekirin lê têrê nakênê. Rastî milet. Kek Mehçûb, baş e texmînî ez dixwazim, ez zanim ku hîna hejmar nediyar e berdewam tênê. Texmînî heta niha çiqa malbat yan çiqa kes aware bûne hatine? Yanî ez karim bêjim Yanî hijmarekî ne diyar ji bo li se nebêjin me dayê. Yanî ez karim bêjim belkî heya 20,000 belkî 20,000 zêdetir jî heyî û gine zêdetir bijî tam hijmar li cem min diyar Û hela jî tênê wan ne? Yanî hîna jî tên. Yanî hinek mal niha mane niha em derin pêşiya wan jî bê Hesekê li dewa panorama cîk li wir diyar kirin. Gelek xelkê me yê berê ku li vir bi cî bibûn xelkê me yê Efrîn Şehba û Şêx Meqsûd ew xelkê wan jî giş wan pêşwazî kirine lê cî jî li cem wan tune ne ji ber ev kesê hene jî ji xwe ew berê koçber in zor û zehmetiyê wan jî hene. Erê li Reqte her dîmenên koçberiyê heye aniha li gundewarê Dêrezorê jî dest pê kiriye xelkê. Gelek spas dikim kek Mehcûb gel me bûyî spas bo birêz Mehcûb Hiso berpirsê Ofîsa Heyva Sor li Hesekê li gel me bû.